Mehmet Eşîn, Doğru Haber. Gazze, Gazze, Gazze. Riya yekane ya ku sebeba bi serkeftina vê daw û dozê ev e ku piraniya xelkê xwedî li vê daw û dozê derdikeve. Xelk bi vê daw û dozê re radibe û rûdinê. Ger ev daw û doz di rojevê de be û hemû beş, qisim û aliyê civakê jê haydar bin û timî di rojevê de be wê ev yek pêk bê. Wexta Mus'ab bîn Umeyr ji Mekkeyê çû Medîneyê dest bi teblîxa Îslamê kir. Dîroknasên Îslamê vê rewşê wisa tarîf dikin. Li Medîneyê malek jî nemabû ku Îslam lê nehatibe axaftin û xeberdan. Rojeva hemû ehlê Medîneyê, mal û bazar û sohbetên ehlê Medîneyê li ser rojevekê tenê diaxivin û qise dikirin. Ev mijar û rojev jî Îslam bû. Selahaddînê Eyûbî baş fehm kiribû ku riya rizgarkirin û xilaskirina Qudsê di nav mislimanan de bi hişyarkirina Qudsê ûcîhadê pêkan e û mimkun e. Alim, xatib û waiz her tim diaxaftin, şîret û dersên xwe de hewl didin ku Quds û cîhadê di rojevê de bihêlin. Heta ev hişmendî û hişyarî giha jin û zarokan. Di encama van xebatên hişyarkirinê de dayik û pîrekên Diyarbekirê ji bo paqijkirina Qudsê şûşe bi rûnê gul dagirtin û ji Selahaddîn re şandin. Quds ancax bi cîhadê, cîha jî tenê bi micadele û sebreka dûdirêj bi ser ket. Ev stratejî bi hosteyî hat meşandin û tetbîqkirin û Quds hat rizgar û xilaskirin. Baştirîn îbadet ew e ku domdar be yanî îbadetê bê navbere hindik be jî hedî sebr û berdewamiyê îfade dike. Operasyona Tofana El Aqsayê û êrîşên rejîma Siyonîst ên li ser Gazeyê ket roja 86emîn. Ji ber ku em têketin sala nû ya sala 2024an em êdî vê bûyerê wekî sala borî bi nav dikin. Heya ku Gaze di rojevê de be ne tenê Misliman wê hemû cîhan jî ji zilm, qirkirin û komkujiya li wir haydar be. Ev rewş rewşek wisa ye ku Siyonîst û hêzên ku piştgiriya wan dike vê rewşê naxwazin. Ji bo berovajîkirina vê yekê yanî berovajîkirina rojevê hemû rê û rêbaz û metod tên ceribandin. Digel mesele û geşadane gelek biçûk e jî di çapemenî û medyayê de bi saetan û bi rojan bi awayekî neasayî têket rojevê. Ev jî nîşan dide ku ev planên xirab kirinin pratîkê û danin tetbîqkirin. Dixwazin me û hemû cîhanê îşxal û qirkirina li Gazeyê berdewama pîroza birayên me û hêviyên wan ji me bidin jibîrkirin. Ji ber vê yekê tiştê ku ji ber çavan dûr in, ew ji dilan jî dûr dikevin. Ên ku ji çavan û ji dilan dûr in, tên paşguhkirin. Gaze ne tenê şer, têkoşîn û mucadeleya di navbera Hamas û rejîma îşgalê de ye. Ev mucadele têkoşîn û şerê heq û batilê di navbera zalim û mazlûman de, di navbera îman û kufrê de, di navbera hemû mirovahiyê û siyonîzmê de ye. Ne mimkun e ku tu kes bi taybetî jî em li hember vê yekê xemsar bimînin. Ger em nikaribin pêşî li vê zilm û qirkirinê bigirin jî, em dikarin vê zilmê û zordariyê ji cîhanê re ragihînin, cîhanê bi vê zilm û zordariyê bihesîne û bi zimanê xwe nale lê bikin. Bila bê zanîn ku her dem û kêliya em bêdeng dimînin, birayên me, malên wan, jin û zarokên wan di bin bombeyan de tên qetilkirin. Çi bomberdûman û çi jî berxwedan bi dawî bû. Ger bomberdûman bi dawî bibe û agirbest pêk were jî karê me wê bi dawî nebe. Heta ku îşgala Siyonîstan li Filîstînê bi temamî neqede û Quds rizgar û xelas û azad nebe, divê rojeva me ya sereke Quds, Gazze, cîhad, berxwedan be. Hemû bûyer û geşedanên din hûrgilî û teferruat in. Ez ji Xweda re dua dikim ku sala nû ji bo me, ji ummetê û ji hemû cîhanê re xêr û xweşiyê bîne û bi taybetî jî îşgala Siyonîstan bi dawî bibe û Quds azad bibe.